Spas dikim patron. Tamam. Wê bibe vir ji kerema xwe re. Tamam patron. Diego, Bernard, ez spas dikim ji bo xebata we îro. Ji bo xebata we jîrîtî ez çi dikarim bidim we? O, temam e Mister Lucas, em pere naxwazin. Erê, erê, çavê min gelo şaş dibînin. Yekî wek Diego Terral ewqas xweş dixebite. Kesekî ecêb e tu şilî de dixebitî. Hey, ev tiştekî xweş nîne ku tu ji hevalê xwe re dibêjî, bi taybet gava ku ew alîkarî dike. Ew dizane ku ez henekan dikim, rast e Diego? Pir asayî nîne ku Diego dema şilî baranê de dixebite. Ji ber ku ez dixebitim ez van gotinan heq nakim. Ne şaşiya min e ku şilê dibare. E? Merheba Qiptan Jekî. Karê we yê li vir baş bi pêş ve diçe Lokas? Bi qasî ku ez li hêviyê me bi lez nameşe Qaptan Jeklî. Ew şilî baran pêşveçûnê êdî dike û ez bi endîşe me ku dê ava çem rabe. Ez ji vê ditirsim. Oh, Diego, tiştekî normal nîne ku mirov dibîne tu dixebitî. Ewr jî pê hesiyan e ku ji bo tu xwêdanê nadî. Oh, na, tu jî na. Hi, li cihê ku tu li wir bisekinî divê ku tu hinek alîkariyê bikî. Hi, te çi got? Oh, tiştek na. Min divê ez bimînim û alîkariyê bikim. Lê mixabin hin karê min yên din hene ku ez divê wan bikim. Çawiş Gonzales. Ez benî. Divê hûn di lêkirina dîwar de alîkariya Don Lucas bikin. Hi? Tenê li wir nesekine, xwe ji wir bavêje. Belê, helbet. Merivno, bes e, ez ji we dixwazim ku hûn ji hespên xwe bên xwarê. Û tu nikarî alîkarî bikî, ha? Erê, gava tu di artêşê de bî dibê ku fermanan cî bînî. Kaptan Jackie, bi rastî ne hewce ye ku tu bixebitî. Heke çem ji cigehê xwe re bê, ev ji bo me hemûyan bibe felaket. Bi çi awayî be em ê alîkariyê bikin. Kaptan Jekyll bi rastî mirovekî qenc e. Ew berê bi xwe cotkar bûye. Ji ber wê ew dizane ku parastina eraziyê çiqas girîng e. Hûn dizanin? Goş, ew jî cotkar e, ha? Hûn çi dixwazin? Ez li Don Lucas digerim. Ew ez im? Erê dema borî mêş û moriyan zerar dabûn tirî û çandiniyê te û te jî pereyekî zêde deng kiribû wisa ye? Bi ya te çi dibe? Ji ber ku ez wî pereyî ji bo xwe berhev dikim. Lê ew min deng jê kiribû ne tu yî. Tu vê dokumentê dinasî? Te ew îmze kiriye, binêr. Çi? Ev dokument deynê te ye. Li vir dinivîse ku te 1000 dolarî deng kiriye û waya dema wê hatiye ku tu deynê xwe bidî. Lê belê min fehm nekir, ez û xwediyê deyn me li hev kiribû ku ez meheka din bidim. Kevşe ku te nebihîstiye, me karên xwediyê deyn hilgirtiye. Ji ber vê jî divê tu pereyan bidî me. Heke tu pereyê me nedî em ê dest deynin li ser çewlika te. Na hûn nikarin viya bikin. Em çi bixwazin dikarin wê bikin. Ji kerema xwe. Bisekinin gidê heywanan, anha wî dayne erdê. Ev bes e kurik, hewceyî bi şîdetê tune ye. Ah, anha ez şîdetê bi kar tînim, loma we dest pê kir. Hey, ka bisekinin! Ez pêşniyar dikim ku tu nekevî ser riya me kurik. Na tu dixwazî bi min re şer bike ha? Na, na, spas. Ku wisa ye, xwe bide alî. Diego, tu baş î? Erê. Don Lucas tu çi dibêjî? Pereyê me an çewlika te? Ji kerema xwe re hefteyeke din jî bidin min. Ez ê ji we re soz didim ku ev şilî sekinî ez ê hemû tiriyên xwe berhev bikim û paşê bikarim deynê xwe bidim. Na Don Lucas, pirsgirêk di anha çareser be. Hefteyeke din bidinê. Di van mercan de ez difikirim ku dê baştir be. Oh, temam. Tu dibî kefîl ku dê ew deynê xwe bide. Don Lucas mirovekî dirûst e, ew dê bide. A niha Lucas, hefteyeke te heye. Spas dikim, ez ê te mehcûb nekim. Ev e mesele pişkivî. A niha karê me heye ku em bikin û ez naxwazim rûyê te li van deran bibînim. Herî hindik heta hefteyeke din. Ez di benda wê demê me ku te bibînin Don Lucas. Te rind pêkanî Kaptan Jekyll. Gelo ev kî bû? Ew leşkerekî pir baş e. Demek ev arazî dê yê min be. Ez ê astengê deynim vir. Dûr e elbet, dê ev dîwar hilweşe. Tu dixwazî çi bikî? Temaşe bike. Bandor lêker e. Tu plan çêdikî ku hemû ava Çemsûnê ji we re veqetînî. Dive ku em xwedî hemû ava şiliyê bin. Ev karekî ne asî ye. Divê ku em depoyeke avê çêbikin. Da ku bê aviyê de hewceya me pêk bîne. Ez fêm dikim, li gel te me lê şertên me baştir bibin. Ji min re behsa zor neke, ne wisa ye. Ez qet naxwazim ku pozê xwe bike nav vê bûyerê. Ji bo vê min leşkerekî bi huner ji Îspanyayê girtiye. Ew dê ji bo me her duyan bi Zorro re eleqedar bibe. Tu çi difikirî? Temam, heke tu bikarî zorê ser guhê me dûr bixî, di vî karî de ez ê alîkariya te bikim. Ez di avakirina depoya avê de alîkariyeke eşkere nikarim bikim. Ez nikarim bixwîyim ku piştevanî dikim. Divê em ê vî sirrê di navbera xwe de bigirin Mîrza Kapîtal. Elbet, Fermandar Raymond, ez sozê didim te. Ha ha. Pir germ e. Spas ji bo ku tu tiriyê me berhev dikî Lolîta. Baş e. Ez bêhna tiriyê teze hez dikim. Tu dikarî ji bo min vêya helînî Bernard? Helbet. Oh. Hı? Diego bi ku ve çû Lolîta? Ez nizanim. Bêhnek berê jî li vir bû. Oh Diego, pir terral e. Wî dev ji xebatê berda ji ber ku êd şilî nabare. Min xwe zêde cemidandiye. Hmm, dixebite. Pir baş e. Ha? Hey, bisekinin! Vegerin vira! Na! Tu dibêjî ku hinek kevirên ji dîwara seta avê hatine derxistin Diego? Erê, min kevirên biçûk bi cî kir ji bo ku yên mezin dîsa bikevin şûna xwe an na û dîwar hilweşe. Û tu difikirî ku ew siwar bûn? Ez nikarim bawer bim. Lê divê ji vir şûnde mirov li dîwar miqate bibe. Rast e ez ê hin mirov wezîfedar bikim. Plana min bi kêr tê. Ew bi şev çavdêriyê diwar dikin û dû re gava ku derdikeve meydanê em êrîşî Zoro bikin. Gava ku derket, tu bawer î ku tu ê bigirî? Dê girtina wî ji bo min kêfxweşî be. Wisa dixuye ku em pir nêzîk bûne. Em ê derbeyekî baş lê bixin. Ev dê ji bo me hemûyan zaf baş bibe. Ev e nîvê pereyê te li vir e. Gava ku karê te qediya nîvê din jî tu ê wê gavê bigirî. Tu û merivên xwe. Hûn ê li bajêr bi vê kêfa xwe binêrin. Tu tişt çêtir nîne gava ku zêrên meriv hebin. Ez pir spas dikim ji bo alîkariya we Kaptan Jackley. Hewce nîne. Wezîfeya artêşê ye ku hem welatiyên xwe hem jî hawirdorê biparêze Don Lucas. Çawiş Gonzalez. Ez benî. Em ê li derûdora erdê Don Lucas nobetê bigirin. Nobetdaran organîze bike. Tavilê ez benî. Meriv amade ne ku werin Kaptan Jackley. Pir baş e. An niha gelî zilaman. Kaptan Jekyll, Fermandar Raymond dixwaze te bibîne. Ez wek te nafikirim. Divê ku em artêşê bişînine wir da ku wan ji zordaran biparêzin. Ne hewce ye ku artêş bi pirsgirêkên wiha re eleqedar bibe Mîrza Jekyll. Lê ez benî, hinek merîv hewl didin dîwar hilweşînin. Dibe ku ew cara bê serkevin û heke ew ser bikevin dê av ji newalê derkeve û lehî rabe. Ev ji bo cutkaran felaket e. Fêm dikî? Karê me yên din hene ku divê em pê mijûl bibin. Divê ku em bi kîjan karan re mijûl bibin? Kaptan Jekyll zû wegere ser karê xwe. Tu bi çi dikenî? O, bi tiştekî na. Aha! Min wan berê dîtibû. Ew ji şîrketa tîcariya Hindûyên Başûr in. Oh! Oh! Daha dem herin! Û plan ev e. We fêm kir? Hewayekî nuwaze heye. Em herin. Ez ê li dû wan herim Fîgaro. Tu here û Zoro bibîne. Tu çiqas dikarî zû vegerî. Eh, eh, eh. Tu di vê rêyê de here. O na, ew di rêyên cuda de çûne. Ez ê di kîjan rêyê de herim? Ha? Ew tam dû çi ne? Oh, bisekinin, dipên, vî alî ve. Ez dizanim ew dû çi ne. Ha? Em hinek li vir bisekinin. Hey! Ha! Hey tu, tu li vir çi dikî? Tu li vir çi dikî zaroko? Ez zarok nînim. Ez Zoroyê biçûk im. Zoroyê biçûk? Hevalê aştîxwaz yê Zoroyê mezin. Ez li dij neqenciyê û bêedaletiyê jî şer dikim. Lê em tenê ji vê baranê direvin. Neqencî ev e, ha? Ha? Hey kurik! Were vir! Çawa be xuyê wî ne baş bû. Oh! Oh min ji vir derxin! Oh! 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 Divê ku ez vegerim wir, zeman tune ye ku winda be. Her tişt li rê ye. Helbet, ji derveyî şiliyê her tişt baş e. Erê, dîwar jî rind li wir disekine û tu îşareta kesekî gumanbar tune ye. Baş e. Em ê bikarin tiryan bi hêsanî berhev bikin. Na, me tenê nîvê wî berhev kir. Heke şilî wiha dom bike bibare, dê nîvê din mehf bibe û em ê bi tu awayî nekaribin tiştekî bikin. He? Ev ew in. Bisekinin! Ji bo çi hûn dîsa hatine vir? Em hatin ku dest daynin ser çewlikê. Çi? Dest dayne ser çewlikê? Lê we ji me re gotibi ku hûn ê hefteyekê bisekinin. Erê lê min fikrê xwe guherand. Muhlet tê ew saet bûye. Lê ev neheqî ye. Divê ku hûn ji vir herin. Ev eraziyê min e. Heya berê îro êvarê ji vir herin û diwarê ku we çêkiriye ez ê hilweşînim. Na, tu nikarî vê bikî. Hûn tenê guhdarî bikin. Em ji vir naçin. Li wir bisekinin. Tiştê ku hûn dikin şaş e û ez ê vê şaşiya we re destûrê nedim. Dawiya te hat Zoro. Tu anha bimrî Zoro. Oh, Zoro! Zemanê wê hatiye ku tu xatir bixwazî Zoro. Ji xwe ez ê bikim Zoro. Tu yê vê carê ji şûrê min nefilitî. Temam, bike. Tê niha Zoro. Zoro, baldar be! Tu yê nikaribî ji vê torê bifilitî. Ev ji polayê çêbûye. Heya vir bû! Na, bisekine. Ji bo yê ku ji xwe bawer e, rêyên mirinê yên din jî hene ku kêfa me jê re bê. Bila ew li pişt dûwar wek tirsonek winda bibe. Ev nîşan e, em vê bikin. Em ji vir herin. Ev merivên han çi dikin? Ji vir derkeve, an tu yê bibî xwarina avê. Ha? Ji vir herin. Ha? Lolîta vegere! Zoro! Lolîta! Li ber xwe bide Zoro! Ha? Lolîta! Lolîta! Divê ku tu ji dar bifirî tu zû bike her der xira dibe. Min bihêle! Ev çi ye ha? Berdin! Ha? Oh, na! Temam em herin. Lê patron diwar hê jî li ser pêyan e. Em nikarin bi artêşê re şer bikin, ji vir herin. Xem nekin. Em ê paşê diwar xira bikin. Gava ku Zoro li meydanê nebe her tişt dê hêsan be. Bi wê bawer nebe. Ha? Zoro! Heya ku neqencî hebe wê her gav Zoro li meydanê be merîvê min. Ha! Ha! Zoro, ez ê vê carê te ji meydanê rakim. Gava ku merivên te li dor te nebin ku tu yekî taybet nînî ne wisa ye? Niha ez ê nîşanê te bidim ez çi difikirim. Ha! Teslîm be, tu nikarî biravî. Lanet li te bê. Teslîm be. Temam, te qezenc kir. Li pişt te Zoro. Ha? Oh! Te şansê xwe winda kir Zoro. Or be. Xwedê belayê wî da. Sipas ji bo te Zoro. Hêza min ya mezin li aliyê we ye. Divê ku mirov destûr nede ku zordestî ser destê qencê bibe Lolîta. Erê. Te jiyana min xilas kir. Ji bo wê ez ê bi timî ji te re deyndar bim. Ah, tiştek nîne. Şîrketa Ticariya Hindûyên Başûr, Ez pêşniyar dikim ku derbarê çalakiyên we de lêpirsîn çêbe qeptan. Ez ê bikim, lê guhdarî bike. Zoro, cara bê ez ê te teqez bigirim. Ku tu bigihîjî min, bi xatirê we! Oxir be! Oxir be! Oxir be! Oxir be! Çawîş Gonzales! Ez benî. Girtiyan bibe baregehê, em ê ji bo wan lêpirsînê dest pê bikin. Belê ez benî, wê li bendan bihêle.